ev havara dayıkeke kezep şevtiye. Bırakmıyorlar ki cenazemi gidem göreyim. Dixwaze biçe sertermeke çaxoya ciwan gula avahiya HDP'ya İzmir'e bê sedem ji aliyê kesek bi navê Onur Gencer ve teqelê hatkirin û hat kuştin. Deniz bir gitti bin gelecek. Ev tomar ji aliyê ajansên Tirkiye ve hatine belafkirin. Polîs di dema deste serkirinê de bi zimanekî pir xweşik ji Onur Gencer bi ku jê Deniz Poyrazê dipirse navê te çi ye birayê min? Wî bi ku jî di lêkolîna polîsan de amaje bûye da ku ew ji bo kuştina zêdetir ya xelkê li wir bûye. Piştî ew bû binkeha polîsan tê veguhestin, berî ku telefona wî jê bêwergirtin, di storiya hesaba xwe ya Instagramê de wêneyê kuştina Deniz Poyrazê belav dike ku li ser termêyekem nivîsiye. Vê bûyerê karvedanên partiyên siyasiyên Tirkiye li pêk xwehanîn. Wan bi riya belavkirina twîtan, peywendiyên telefonî û seredanên HDP nerazîbûna xwe anîn ziman. Ji aliyekî din roja pênçşem û înê li çendîn parêzgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê alîgirên Partiya Demokratîk a Gelan HDP derketin ser caddeyan. Kombinên cemaweriyên HDP çend rojin berdewam in. Em wê hêzabiriya danîna peywendiyan di navbera HDP û terorê de û tawanbarkirina wê bi terorê ku bûye sedema êrişa hinek aliyan û armanckirina HDP dinasin. Em desilatê dinasin. Ew desilata netewperest, regezperest û faşîst di demên derbasbûyî de jî jenosaydên mezin pêkanîne. Hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş jî li ser hesaba xwe ya Twitterê ragihand em bi kêran dinasin, em dizanin armanca wan çi ye, em dest ji têkoşîna demokrasî û aştiyê bernadin. Sedat Peker ku serokê grûpek mafyayê ya Tirkiyeyê û beşeka nihêniyên hestiyar yên derbarê peywendiyên dewlet, mafya û beşdariya hinek karbidestên AKP di wan de belav dike, di hesaba xwe ya Twitterê de amaje bûye da ku ew bûyera li İzmirê provokasyon û daxwaz kir ku xelk ji ber vê yekê dernekeve ser caddeyan. Li aliyê din grûpa Sadatê ku grûpek taybet e bi karûbarên emnî û ser bi AK Partiyê ve ye û bi şandina çekan bo bereya Nusrayê tê tawanbarkirin, roja înê di daxuyaniyekê de bersiva Hudakaya parlamentera HDP da ku grûpa Sadat bû wê tometbar kiribû ku di salên derbasbûyî de li Sûriyê rahênan bi wî bikujî kiriye. Sadatê ragihand, grûpa Sadat peywendiyê li gel kesên bikuj nake. Bikujê Deniz Poyraz destpêka sala 2020 wek karmendê tenduristiyê çûye min biçê li Sûriyê û di meha Nîsana 2021 de dest ji kar berdaye. Bikujê Deniz Poyraz 18 hezîrana roja înê bi biryara dadgehê hatiye zîndanî kirin.